Aştî Ebdo stranbêjek û muzîkjenekî Kurd e ji bajarê Efrînê ye ku li Îtalyayê dimîne û huner û muzîka Kurdî bi Îtaliyan dide nasîn. Ew di sala 2005 de çûye Îtalyayê û ji wê demê ve mijûlî muzîkê ye. Ew gelek amûrên dijene û bi gelek komên muzîkiyên Îtalî re jî kar dike. Aştî bi şêwazê xwe yê taybet bala Îtaliyan dikişîne ser çand û hunera Kurdî û bi rêya muzîkê ji wan re behsa welat û bajarê xwe dike. Ev nîv deqeyek bê jî performanseke aştiyê li wir. Belê ji bo bêhtir zanyarî û agahiyan li dor aştî û muzîk û dahênana wî ew niha ji bajarê Mîlan bi riya Skype bi me re ye. Dem baş mamoste Aştî. Min li hinekê vîdeoyên te temaşe kir, bi rastî balkêş in û gelek amûran tu dijenî. Eger zehmet nebe, hinekî behsa wan amûran bike, nêzîkbûn û girêdana te bi wan re çawa ye? Dem baş mamoste, spas dikim serçava. Ev jî em bibin pirsekî gelekî gelek rêk vedikin. Ez dibêjim ji biçûka xwe de vê ez nav lê dikim wek naxweşî ye. Ji ber ku tê bîra min bavê min wextê ji ji Rûsya vegerî ji me re instrûmentek anî nêzîkê tembûrê ye navê xwe Dumbre ye. Piştî wê jî ew ji têlê plastîk bîn. Û qetîn û me têlê em bibên ê hesinî ê tembûrê me kirê. Piştî wê jî şikî. Ê bi wê tûnî me berdewam kir ez û birayê xwe jî em bêjin textin hebîn ê ebecûrê ê malê. Bi wê textina me ji ebecûrê me vedikir û legen jî li mal hebîn. û me ji xwe re legena dixist ez û birayê xwe. Yanî em dibêjin rihê muzîkê û gelek olat ez dibêjim ji biçûka xwe de di min de di hundirê min de hebî. Ji ber wê jî tiştekî din jî di balê min de ye timî ez dibêjim her em bibên her meqtûakê her muzîkekê Bi instrûmentekî bi aletkê xweştir dibe. Lê hema tu tembûrê jî lê didî mamoste Aştî tu tembûrê bi ciwanî jî lê didî. Ka em bi hev re tiştekî te min dîsa hazir kiribû ji ji bîneran re. Em tiştekî te yî derbarê ku em bêjin instrûmentekê ew bikin em ê behsa ê din jî bikin di demên pêş de. Ka em bi hev re li vê klîpa din jî temaşe kin. Belê mamoste Aştî yanî ji bilî ku tu amûrên em bibêjin ciyawaz lê dixî dijenî te staylekî taybet jî heye. Ew stayl yanî te bi xwe ava kiriye, te ji kesekî wergirtiye, te çawa ew stayla ji xwe re hilbijartiye? Mamosta ez nabêjim ev staylê min e ekîd ev stayla em bibên ji ji dîsan vegerin ji biçûka xwe de ez mezin bîm li ser muzîka kurdî li ser hunerên mezin yîne ez bêjim mamosta Nîzamedîn Erîc rihê min e. Mamosta Ciwan Haco ew jî riya kir li ser yanî rêkek li ser muzîka kurdî ew jî vekir û ber wê de jî yanî yekcaran me muzîkê em bibên ê Cezayîrî min guhdar dikir gelekî. Piçekê jî erebî û piçekê jî tirkî. Yanî wek mîksek çêbû. Ji bilî em muzîka kurdî jî ji em me ji bîr nekir. Wek min digot yanî hunerên mezin ekîd jî mamoste Şovan Perwer ew jî yanî em bibin gî medrese ne ji bo min ev giş bûn medrese. Ew hemlî hemî di nav em bibêjin di ewa xwe de dahêna xwe de nîşan daye û tevlî hev kiriye. Baş e mamoste Aştî yanî em bibêjin tu îtaliyan çawa dikarî wek nimûne bajarê xwe Efrînê çawa dikarî bajarê xwe çanda bajarê xwe muzîka bajarê xwe em bibêjin adet û teqalîdê Efrînê bi îtaliyan bi riya muzîkê bidî naskirin? Wellahî yanî em ez dibêjim yanî cumhurî miletê Îtalyan li vi derê gelekî ji ji Kurdan hez dike. Ji ber gelekî yanî ewna jî wek dibin li ser kultur gelek vekirîne dixwazin zanibin yanî û bi vê rengî jî min jî min dixwast yanî em jî rîsaletekê pêgînin Di hundirê vê welatî de ez gelek sal dijim, dijîm û hêdî hêdî jî ez fikirî min ê çawa ez bigihînim dengê Kurdan, dengê êşeka min berîgiya û êşeka Kurdan ez bigihînim miletê Îtalî û teqebul kir yanî ez Ne ez nizanim ez çawa ji te re bêjim lê bi riya muzîkê Herhal muzîka te bi xwe dibêje ji wan re. Em ên ha dîsa ji tiştekî balkêş bala yanî tiştekî balê min kişand jî klîpekî din em ên ha em bibêjin nîşan bidin ji bo temaşevanan ew e ku Îtalî bi xwe jî bi te re dike tevlî muzîkê dibin. Ez ê piştre jî pirsa xwe di vê derbarê de ji te bikim. Ka em kerem kin bi hev re li wî klîpî temaşe kin û ez vedigerim cem te. Spas. Belê mamosta Aştî her çendî em wan nabînin lê dengê wan xuya ye li te bi kurdî vedigerînin yanî tu strana dibêjî jî bi kurdî vedigerînin û îtalî ne hemî yanî ew çawa ew têgihiştin û pêwendiya we çawa çêdibe tu ji wan re şîrove dikî yan çawa ji te tê dikin? Li wî derê ev strana gelekî xweşik e yanî wextê min dît li mamoste ew jî stra gelekî min jê hez kir. Min got wela ez dixwazim vê stranê jî ez yanî têxînim nav konserta xwe. Ez ji Îtalyan re dibêjim ev yanî wekî em bibên ê dawiyê ye vê muzîka ez dibêjim. Ez dibim ji heya niha min giştik bi Îtalî min stira. Lê stranek tenê ez dixwazim bi Kurdî bistirêm û hinkê jî min re bistirên. Yanî ez li wî derê heneka dikim yanî giş min bi Kurdî min stira. Lê ev wê tûnî min vê henekê ez dibêm wek dibên ez yanî ew taqetek didim cumhur. Ji bo ew jî bi min re bistirên. Ez dibêm hûn dixwazin bes meqteek biçûk ji min re bistirên. Em provekê biçûk bi hev re çêdikin. Hoy nerê nera min. Belê. Û em hev re paşê distirin. Baş e ez pirsa min re dawiyê mamoste ji ber der dema me kêm e. Yanî taybetmendiya muzîka kurdî li Îtalyayê çawa tê pêşwazîkirin û muzîka îtalî çiqas ferqa wê ji muzîka kurdî heye û tu çawa bêhtir xwe di ya Jenîna kurdî de dibînî yan di ya îtalî de dibînî? Eger kurdî bersivan bidî. Wela mamosta em bibin muzîk xwe international e. Yanî tu herê ku derê zimanê muzîkê li her dera heye û ez kêfxweş im enî yanî em bêjin vê Senata yanî ez nabêjim senata vê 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 tiştî mezin di di nav lepê min de heye. Ez gelekî kêfxweş im. Yanî em dibên bi vê kilîtna tu kanê her derî vekê Belê. û biriya muzîkê. Lê tiştekî tenê heye li em bibên muzîka Ewropî kêmtir muzîka şerqî tê tine. Yanî wek em bibên. Muzîka şerqî li ser tembîrê der ew kêm. Ew rib tona han tê de tune ye ferq di vê derê de. Herhal ez bi rastî dema me em dixwazin gelek te re biaxivin lê dema me kêm e em dawa lêborînê dikin bi hêvî me demên bê de em karin bi bêhtir bi te re biaxivin. Aştî Ebdo muzîkvanê Kurd ji Îtalyayê bi me re bû gelek spas ji bo dema te. Spas xweş, spas dikim.